Bînerên Ajansa Xanê ev dem hewa baş bît. Em niha li Rêveberiya Bazirganiya Ahên Xwarinê ne ku ev yek ji kûgehên wê ne. Biryar e sebeta nehê bi zîtirîn dem bi ser welatiyan bête dabeşkirin û di evê sebetê de birincê Taylandî û herwesê Emerîkî di sebetê de heye û dê ser welatiyan hête dabeşkirin. Ez zanyarê zêdetir ji rêveberê evê rêveberiyê werbigirim bizanim kengî bi duristî welatê dê şê mifadar bin ji sebeta nehê. Berêz Hecer eger kerem ke vê re ev demê te baş bîtin. Ev demê we baştir bi xêr bin ser çavan. Belê, di sebeta nehê de çi pêk têtin û kengî welatî dê çi mifadar bin jê? Li pêşembiya çûyî ferman gihişte me ku roja yekşembî heştî 12 evrûke em dest birîna lîstên ahên xwarinê di birîkara bikîn. Wesa biryar bo me hat ku em 5 keresa dabeşkîn, birince û zeyte û mecîne û zeyte û nîskin. Lê her di wê rojê de li du mehîka dewamê kombîneke online hebî. Di wê kombînê de biryar hate dan ku ka çi di kogehê di me ve heye ji madê maş û fasolî û nok divêtin gel vê behrê em wî madeyî yanî xilas bikîn nehîne di kogeha ve. Nikê de kogehê tewe de çi heye we dê çi dabeş kin gel wê sebeta hatiye pêşkêş kirin? Gel vê sebetê ew 5 madê me gotîn dê dabeş kîn bes guhorîn dê dê de çêbit 750 gramê nîska dê dîn gel 250 gramê noka sohahan bêjînê. Xelk dê kengî şêtin wergirî tê dî piştî hink bîtaqê tu hat baran. Carê pêşembê biryariya bi me hatî em dest birîna pilêta bikîn hêj fermana dabeşkirinê negiheşte me ku em dest bi dabeşkirinê bikîn. Lê ji ber ku madekê birinc gelekê bû me têt û ku gihêt me yanî hemî tijî birinc in em neşên wergirîn û dîv sîstemê me naçê bit em van tirimbêla gîrokîn jî divêtin em îlacekê bo bibînîn. Lewma em yê mihawilê dikîn em zîtîn wext dest bi dabeşkirinê bikîn lê heta vê xolekê jî em yê li hîviya beyanatê birayê awareyê heyva 12 çimkî ya gotiye me nisbet Awara hîndê îhtîmalê kirine ser beyanatê heyva 12. Her çende me wekû rêveberî me nivîsar daxwaz jê kir ku em da gîro nebîn eger em îhtîmalê bikîne ser beyanatê heyva 11 lê berî çendekê tewcîh bû me hat ku xwe bigirin heta beyanatê heyva 12 awara bû tên em çaverê ne her wextekê bo me beyanat bigihene me Em dê yekser dest bi dabeşkirinê kîn û. Belê eger em ser xala birincî birawestîn, te gotît ku gehên me de birinc bi xwe ya hey û nûke di vê sebetê de jî birincê Taylandî û Emrîkî ye. Çi cêwazek nabêna birincê Taylandî û Emrîkî heye û xelk pitir heşkî ji birincî dike? Ew bi xwe li dîv ev keresê bo me têtin, xas nexwasim keresê birincî ji du jê de re bo me têtin, Taylandî ye û caran gelek kêm Emrîkî jî têtin. Di vî maweyî de baxîreka birinca Emrîkî ya gihiştiye mîna Am Qesr û lîf tevcîha bingehê giştî yê Kompaniya Giştî ya Hêt Xwarinê 2000 tonê bo parêzgeha Duhokê terxan kirîn. Divêtin em di vê sebetê de vî birincê Emrîkî jî tesfîr kîn yanî dabeş bikîn ser hawelatiyan. Hewe li kûgehê birincê Taylandî nûke heye? Me pêşwext bes Taylandî hebî lê evan 2000 tonê bo me hatî dibêjit lazim e hîn di vê sebet behrê de yanî ewî jî dabeş bikin yanî tesfîr bibit. Baxîreyê digeheştî geheştine destê hewe yan hêjta ve negeheştine? Çawa ye kualitiya wa? Na ne birinc eve du roj e teqrîben eve hidûdê 25 seyara bo me hatin û yê bi rê ve herê têtin hidûdê 50 seyaran e yê bo me tên. Em ê danîn eve du roj e û gel vê behrê dê de dabeş kirin. Yanî vê carê vê carê 5 pişkatî ne? Nexêr şeş kereste ne. Me got şeş kereste ne. Nokê jî dê dîn birinc e û zeyt e û şekir e û mecîn e û nîsk û nok in. Belê. Gelek spas bo te. Spas bo jî bi xêr be. Belê wekî rêveberê Ahên Qarnê jî de diyarkirinê ku şeş kereste hatîne û herwesa di heman dem de pitiriya caran birinc yê Taylandî dihêtin lê di evê carê de birincê Emrîkî jî geştiye û dê bi ser welatiyan hête dabeşkirin bi zûytirîn dem.